Bi sedan welatiyên Amedê ji bo operasyona navçeya Lîcê ya Amedê protesto bikin li taxa Qoşyolî kom bûn. Girse xwest ku ber vê avaya DBP bimeşin û li wir daxuyanî bidin, lê belê rastê êrişa polîsa hatin. Li ser vê yekê girse berê xwe dan avaya DTK, lê belê dîsa rastê astengiya polîsan hatin. Siyasetmedarên Kurd li taxa Qoşyolî rewş ji bo enartî nirxandin û bangî gel kirin ku divê kesekî li ber qetliyama AKP ku li navçeya Lîceyê pêk tîne bêdeng nimînin û berê xwe bidin navçeya Lîceyê. Belê îro piştgirî ji Lîcê re lazim in. Îro gerem dengê Lîcê biginin her derê. Ji ber vê yekî çar parça Kurdistan jî, dîsa li aliyê Tirkiye jî, milletek bên em mafê mirova diparêzin, milletek bên em demokratin, milletek bên bi rastî jî ji bo mirovetî xweza tê şewetan, insan tên kuştin. Gerek kes bêdeng nemîne. Li gor welatiyan jî piştî hilbijartina heftê hezîranê hikûmeta AKP şer li Bakurê Kurdistanê da dest pê kirin û dixwaze ku dengê gelê Kurd qut bike. Hilbijartinê virda niyeta hikûmeta AKP belî bû kuş bû ew îmza bavêje binê destnîşan bike binê van qetliyama. Ew li hemberî vîya gelekî tekoşînekî Kurd derkeve holekî ji paş vaka bavêje. Girseya bi sedan kes ji taxa Qoşyolî ber ve avaya DTK dest bi meşê kirin ku polîsên ewlehiya Amedê bi ava şît müdaxale kir. Lê belê girse bi ısrar bûn ku bigîjin ber avahiyê. Ji ber wê yekê jî kom bi kom meşiyan û li ber avaya DTK civiyan. Siyasetmedar li ber avaya DTK daxuyanî dan û di daxuyaniyê de bangî gel kirin ku xwedî navçeya Lîcê derkevin. Piştî daxuyaniyê girse bê alozî belav bûn. Sevda Kaplan, NRT, Amed.